Silav roj baş hevanno hêvîdarim herkes baş e. Çend nûçeyek ku min ji bo amadekirina dixwazim pêşkêş bikim. Muzaffer Alî Arat li vê derê ye. Merheba bi xêr hatî. Tamam. Niha ev du sê roj in ji Rojavayê Kurdistanê hin nûçe tên. Dibe ku nûçeyên rast bin, ne rast bin. Lê dibêjin di navbera Hetêşê yani hikûmeta demkî ya Sûriyê û her wiha Qesedê de şer heye. Hem li Dêrezorê, li Şamê, li hin deverên cuda. Me telefonê herêmê kir, me agahî wergir tiştekî wisa tune ye dibêjin. Yani şer û pevçûn di navbera Qesedê û Hetêşê de tune ye. Lê hin çetên girêdayên dewleta Tirkiye Semo dîsa ketine nava hereketê bi hevkariya Daişê êdî em nizanin mesele çi ye li derdora Dêrezorê li derdora bendava Sîşinê hin êriş hene. Wana dibe ku hewldanên provokatîf bin ji bo meselê tev bidin. Dibe ku ceribandinekî be dewleta Tirkiye jî dixwaze biceribîne ka Qesede li ser hêza xwe ya berê ye ya hinekî xwe sis kiriye, dixwaze tev li hikûmeta Şamê bibe, dixwaze xwe tune bike. Hinek dem bi dem wisa diceribînin divê mirov tim li ser piyan bisekine xwe nîşan bide. Niha herî dawî Hetêşê li deverên cuda li Laskiyê Swêda ew heremên ku milletê me ê dirzû li wê derê ye êriş pêkanîne li ser van êrişan daxuyaniya dawî ya Qesedê heye dixwazim bi we re parve bikim wekî din jî di derbarê naveroka hevdîtinên hefteyê borî de daxuyaniya Qesedê heye ew jî bibû mijara guftûgoyan rayedarên Amerîkî daxuyanî dabûn gotibûn serxwebûna Kurdistanê nemimkün e federasyon nemimkün e heta hikûmetekî nenavendî nemimkün e yek rêyekî heye li pêşiya Qesedê ew jî behele di nava hikûmeta Sûriyê de yan jî di nava artêşê de. Yani em daxwazên siyasî yên Kurdan nikarin bînin cî. Veya ji Amerîkayê hatibû ji rayedarên Amerîkî bi taybetî Tom Barak dî kêfa we jê re nayê. Ama ne mesele ye. Yani Kurd daxwazên xwe dikarin pêk bînin. Êdî ew hêz û quweta Kurdan heye. Daxwazê xwe em pêk tînin. Di pratîkê de pêk tînin. Hêzên ku bixwazin êriş bikin dikarin êriş bikin. Kerem kirin. Qet ne mesele ye. Kom ku jî pêk tînin pêk bînin. Yani ev wisa ye. Niha hûlmala xwe ne li ser erdê xwe ne bi zar û zêçê xwe re ne êrişê we bikin we bikujin çi ji destê we tê. Hûn nikarin tiştekî bikin. Dikin jî dikin. Heta dawî tu li ber xwe bidê. Ne mesele ye. Dema Daişê de wisa bû. Dunya alem li me temaşe kir. Herî dawî Amerîka hat piştgirî da. Ya nenêrin. Wisa tu nebû. Dewleta Tirkiye wisa av ji devî diçû. Digot ka em binêrin çawa diçe. Bila Daîş hemî Rojavayê Kurdistanê bigire paşê em biçin destayînin serê. Daxuyaniya dawî ya kecekê jî heye. Hevanno. Hema em dest pê bikin. Heval hemî komîser hevbûne süper bravo mala we ava. Ez gelek spas dikim ji we re ji bo eleqeya we ya ji bo vê kanalê. Qesede hikûmeta Sûriye şiyar kiriye me gotiye em hema viya li ser ekranê bihêlin. Ez herim vê bînim. Hêzên Sûriyek Demokratîk Qesedê êrişên li ser Swêdayê şermezar kirin û diyar kir ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkan divê derfet îmkan li pêşî hewldanên niştimanî werin vekirin. Li bajarê Swêdayê yê Sûriyê şer pevçûnên dijwar yên di navbera Durzî û eşîrên Ereban de berdewam dikin. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê di derbarê şer û êrişên li Swêdayê de daxuyaniyekê de ye. Ev şer ne tenê di navbera Durzî û eşîrên Ereban de ne ev eşîrên Ereban xwe destpêrin hikûmeta Hetêşê ewsa ne hêsan e. Hêzên derve eger tev nedin meselê şer û pevçûn di navbera gelan de çê nabe. Canan li hin hereman însan eşîret hene xwe dixin şûna rêvebiriyê pişta xwe didin hikûmetê li ser navê hikûmetê, dewletê, artêşê rêxistinê li ser navê partiyê û hewldanên xwe yên çetewerî dixwazin pêk bînin. Veya li ber çavan e. Em banga agirbestê û garantiya ku ev êriş dubare nebin dikin. Yani em bang li her kesî dikin ku agirbestê pêk bînin û carekê din jî bila ev êriş dubare nebin. Dibêje Qesede yani şiyarî dike. Eger xwe dubare bike çi dibe Qesede mecbûr e mudaxale bike. Durzî li wê derê tenê ne divê mudaxale were kirin. Ji ber ku valahiyekê otorîtê heye. Valahiyekê artêşa Sûriye heye. Li deverekî wextê problem derket, pirsgirêk derket Hetêşê di nav be dabe di nav da nebe. Eger nikaribe li wê derê aramî pêk bîne Qesede mecbûr e bike ve dewrê wê valahiyê dagire. Wê demê çi dibe Sûriye di kontrola Qesedê de ye.
للاصقیه پروبلم چه دبه شوات چه دبه قصده دکه دوره یعنی جی ریوبریا خسر دکه دوره و یا نشان داده که هیز و قوت هتشی تونه مداخله هر دره بکه والهیه که اتوریته سیاسیه دوی وره داگرتن قصده ایریش شرمزار کرن گوت ام ایریش و بمپیکرن دومدار یلن گوند و باجاروکین پارێزگی ها سوێدای شێرمەزار dikin ku di encamê de hêjmarekê kesan jiyana xwe ji destan bi dehan mal û mezrayên sivîlan hatin şewtandin wêran kirin êrişên domdar yên li ser gelê me Swêdayê û her wiha tengavkirina domdar yên jiyana wan çûna hatina wan xwestekê wan ji bo me çavkaniya fikaran e em de endîşê dane tirsa me heye di derbarê wan de باوریه me tune bi hikmeta Şamê yani di vê manê de tişta dibêje di heman demê de têkbirina hêviyên Sûriyeyan e ev êrişên li Swêdayê em banka agirvesê dikin em garantî dixwazin ku ev êriş carekê din dubare nebin ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkan divê îmkan derfet li pêşiya înîsyatîfên niştimanî were vêkirin ji bo li gorî hêviyên hemû pêkhateyên gelê Sûriyê be ev daxuyaniya qesedê hevano ez hema wê pir min fotoğrafek amade kir ji bo manşeta vê bernamê pir bandor li min kir ecayîb bandor li min kir ez hema her ji we re bînim hevano bawer dikim bandor li we jî dike tesîr li we jî dike ma em çi bikin ez hema herim bînim evet vîya min ji bo vê bernamê amade kir ez hema vê nivîsê rakim ji bo baştir were xwendin hevano bedewê xwezî bibûma hêsirên çavên te birrijiyema ser wî agirî vê dîmenê bandor li milyonan însanan kir pir însan giriyan pir însan dilê wan şewtî vê spî hat serê min jî eyn tiştî ez hema daxuyaniya qesedê bidomînim di derbarê meseleyên li Sûriyê de tekîliya wan bi heteşê re çawa dibe em ji hev cihê dibin yani bi vî mantiqî re jiyan nemimkün e nemimkün e ya heval dipirsin dibê Salih Misîm gotiye federasyonê em naxwazin nizam çi naxwazin tiştekî wisa tune ye yani tiştekî vê gavê lûksa me tune em bixwazin ya nexwazin rewşa me ya heyî li Rojavayê Kurdistanê ji federasyonê jî zêdetir e weke dewletekî serbixwe ye li Rojavayê Kurdistanê em aboriya me bi serê xwe ye hêz û quweta me ya çekderî bi serê xwe ye perwerda me bi serê xwe ye em ji derva derfet tu alîkarî nagirin yani ji hikmeta navendî em alîkarî nagirin tam berova jî em dewlemendiyê xwe didin wan hikmeta navendî hewcedarê me ye ji derva alîkariya ku em distînê jî ew jî ne beleş e yani şek û sîlehên ji Amerîkayê tê ne beleş e ew î zanibin yani Amerika ji me digire yani em difroşin yani ticaret e yani ji ber vê navbera qesedê û rêveberiya navendî dibe ku xirab bibe di demên pêş me de dibe ku şer û pevçûn çê bibin yani ev îhtîmal heye Heteşe Colanî Ehmed Şara pişta xwedana Erebistana Siûdî welatên Ereb Tirkiye fesadî heye li wê derê Amerîka hinek hêz dide wan yan jî ji bo armancên xwe yên veşartî em nizanin ama qesedê tavîza nade 20,000 însanên ku li wê derê şehîd bûne wê bîranîna wan were parastin şik û şûbha tu kesekî tune be sedemê wî bêjim çima şik û şûbha we tune be Rojavayê Kurdistan hinekî cuda ye ne wekî Bakurê Kurdistanê ne wekî deverên cuda ye Rojavayê Kurdistanê bi jin û zarokan ve serî hildan xwe parastin artêşekî di nava xwe de çêkirin yani bi biryar çê nebû bi biryarekî ji derve çê nebû YPG YPJ ji sivîlan çêbû ji gel çêbû ji ber vê yekê tu nikarî qesedê belav bikî di nav da YPG heye YPJ heye tu bigirî qesedê bêhêz dibe yani YPG YPJ esas e di qesedê de ew jî tu nikarî belav bikî bi biryarekî belav nabe millet
ya millet e. Artêşa millet e. Tu nikarî bi biryaran belav bikî. Ew mühim e. Hevanno. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê got Sûriyê ev gelek serdem in ji ber pergala navendî û alozyan êş û zehmetî kişandiye lê em hêvî dikin ku di avakirina Sûriyeya nû de Sûriyeya ne navendî de bibin şirîkên çalak. Yani rêveberiya me bibe şirîkê temamê Sûriyê. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê ango bi navê xwe fermî jê re dibêjin Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriye di derheqê hevdîtinên dawî de yên di navbera rêveberiyê û hikûmeta vêguhêz de daxuyan yekê weşandiye. Kerem bikin, Amerîka, Fransa tevlî civînan bûne. Weke çavdêr. Rêveberiya Xweser diyar kir ku di hevdîtinan de nûnerên hikûmetên Amerîka û Fransayê jî amade bûn rêveberiyê hevdîtin wekî gavekî gelekî girîng ji bo destpêkirina diyalogê pênasê kir. Rêveberiyê spasiya Amerîkayê kir, spasiya Fransayê kir ji bo aramî, aştî, demokrasiyê li Sûriyê gelekî hewl dane. Pirrengiya li nava Sûriyê ne li dijî yeketiya Sûriyê ye. Rêveberiya Xweser dibêje dem hatiye em zimanê li dijî tevna Sûriyê, zimanê ku perçebûna siyasî û civakî kûrtir dike êdî derbas bikin. Pirrengiya li Sûriyê ne li dijî yeketiya wê ye. Lêbelê çavkaniya hêzê ye ku divê em biparêzin. Yani pirrengiya li Sûriyê divê em biparêzin. Hevkarî, hevrexebat, ango şeraket bingeha avakirina dewletê ye. Rêveberiyê teqes kir yeketiya Sûriyê ne mijara bazaran e. Lê di nêrîna wê hemû hêzên siyasî yên tevlî projeya wê ya demokratîk bûne de stûneke bingehîn e kirina bazaran al ser vê rêgezê derfetên çareseriya siyasî asteng dike. Ez hema tercüme bikim dixwaze çi bibêje ev hevok. Rêveberiyê teqes kir ku yeketiya Sûriyê ne mijara bazaran e. Yani rêveberiya Xweser bazara perçekirina Sûriyê nake. Mesele ew e. Ha perçe dibêjî bila bibe ama qese de naçe bazar nake nabêje em perçe bikin. Di beşekî din ya daxuyanî de hatiye diyarkirin ku pergala demokratîk ya pirreng, adaleta civakî, wekeviya zayendî, destûrek ku mafê hemû pêkhateyan garantî dike, misoger dike, daxwazên nûne yani daxwazên ne nûne, daxwazên berê ne lêbelê cewhera serdemên ku ji ber wê Sûriya sala 1990 serî hildaye. Ez vê jî tercüme bikim ji ber ku cevok hinek tevlî heve dibêje binêrin pergala demokratîk ya pirreng, adaleta civakî, wekeviya zayendî yani wekeviya jinûmêr destûrek mafê hemû pêkhateyan misoger dike evanan dibê ne daxwazên îro ne. Daxwazên me berê ne. Sedemên serhildana me ya sala 2011 ne. Me ji ber kîjan sedeman serî hilda be daxwazê me ew in. Xlas îcab nake mirov dirêj bike. Jinûmêr wek hev bin, adaleta civakî hebe, destûrekî bingehîn were amadekirin ku tê de hemû pêkhate xwe bibînin, xwe îfade bikin, hebûna wan garantî be. Ê xweş e ji vêya zêdetir mirov çi dixwaze? Ji ber vê evana tiştê mihîm in. Sûriyeyan ev ji ber pergala navendî û alozyan êş û zehmetî kişandine yani pergalekê navendî hebe merkeziyetçî ev dibe sebebê êşê. Rêveberiyê di heman demê de da zanîn ku redkirina van daxwazan û wesfandina wan bi cudaxwaziyê rastiya dîroka tekoşîna Sûriyeyê ya li hemberî zordestiyê berova jî dike. Rêveberiyê di aynî demê de da zanîn ku redkirina van daxwazan û wesfandina wan bi cudaxwaziyê rastiya dîroka tekoşîna Sûriyê ya li hember zordestiyê berova jî dike. Dibêje Sûriyeyî ev gelek serdem in yani pir zeman e ji ber pergala navendî merkeziyetçî ji ber alozyan gelekî êş û zehmetî kişandiye. Lê em hêvî dikin ku di avakirina Sûriye nû de di avakirina Sûriyeya ne navendî de yani ademî merkeziyetçî em bibin şirîkên çalak. Ev dem ji armancên şoreşa 15 Adarê û şoreşa 19 Tîrmehê bernadin. Dibêje em dev ji armancên şoreşê bernadin. Li ser vê esasî em dibêjin em amade ne li ser bingehekê demokratîk
tevlî saziyên dewletê bibin, tevlî sazkirina destûra nû ya Sûriyê bibin ku hêviyên Sûriyeyan rava dike. Yani hat femkirin êdî li ser Rojavayê Kurdistanê nîqaşa nekin heba. Ji kerema xwe re. Rojavayê Kurdistanê belav dibe, qesede diçe, xilas dibe, dewleta Tirkiye ji me dixwaze, hezar dewletên Tirkiye werên ji me bixwazin jî Kurd, Rojavayê Kurdistanê teslîm nakin, Kurd tavîza nadin. Ne tenê Rojava jî li tu derekê, li Bakurê Kurdistanê jî, li Bakurê Kurdistanê jî li her derê jî îdî Kurd ne Kurdên berê ne. Tiştekî wisa tune ye. Dewra aşbetala bidawî bû. İdî çû. Aşbetal jî yani ew mecbûrî bû, rewşekî cuda bû. Canan wizanin hevanî hêz û quweta mirovan bi sînore merov li gorî îmkanê xwe tev digere. Lê divê merov ji rûmeta xwe tavîza nede. Ama Rojavayê Kurdistanê dünya jî were ser Kurdan wê Kurd tavîza nedin. Ji ber vê dibêjim yani merov bi xwe bawer be. Kuştin hatiye sersera serçava ji bo xwe jî dibêjim yani nebêjim. Yani ême jî yani em jî ne di garantiye dane. Em jî ne di garantiye dane. Em jî pir digerin. Em jî diçin welat tên canan, em jî li Ewropayê di hedefê dane. Yani ez tenê nabêjim. Ez behsa xwe nekim welhasil. Ama hevoka dawî bixwînin basê axaftina Tayyip Erdogan ya dawî heye û daxuyaniya kecekê heye piştî vê danîna çekan. Rêveberiya xweser banga tevahî aliyan kir ku xwedî berpirsiyariyekê niştimanî bin, dest ji xîtabê nefretê tundiyê berdin, li hemberî hewldanên derxistina aloziyên hundirîn bisekinin, her wiha bang li hêzên siyasî niştimanî kir, divê pêvajoya hesas de hevgirtî bin, diyaloga Sûriyê ji hewldanên têkbirina wê biparêzin, hêviyên gelê Sûriyê di dewleteke sivîl, demokratîk, adîl de bi dest bixin, dibêje qesede. Eva ya li aliyekî bedewê xwazî bibûma hêsirên çavên te bir jiya me ser wî agirî. Pir bandor li milyonan însanî kir. Bila bimîne wisa. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di derbarê pêvajoya nû ya çareseriyê û destpêkirina pêvajoya çekdanîna PKK de hin tişt gotin, dibêje mafê tu kesekî tune ye pêvajoyê têk bibe, xerab bike, sabote bike, bi taybetî di mijarekê wiha de hesabên piçûk bike. Wê demê Tayyip Erdogan acîlen şerê li hember gerîla bide sekandin pir baş dibe û çeteyên xwe ên li Rojava jî bide sekandin li hember qesedê li Dêrê Zorê. Her wiha ji Efrînê vekişiyane rast e ama ji serê kaniyê jî vekişin şaredariyên Bakurê Kurdistanê jî teslîm bikin. Di vê rewşê de ê ku em dibînin provokasyonan derdixe Tayyip Erdogan bi xwe ye ji ber ku biryara wî jiya her kesî bihêztir e. Ya diruye ya hêza wî tune ye. Recep Tayyip Erdogan di civîna sî û duyemîn ya şêwr û nirxandinê ya partiya xwe de li Kizilca Hamamê axaftina xwe ya dawî kir. Erdogan dibêje du rojan di rûniştinên me de rûniştinên bi berhem bûn, bi kêrî tişt hatin dibêje, me li ser gelek mijaran nêrînê xwe parvekirin, me pirsgirêkê welatê xwe, ê gelê xwe danî ser masê, me mijarên di derbarê dema pêş de nirxandin, şîrove kirin, wezîrên me nêrînê xwe parvekirin, behsa pirsan kirin. Ev hişmendiya hevpar wê rêya polîtîkayên me ronî bike dibêje Tayyip Erdogan. Asta ku Tirkiyeya bê teror gihîştiye, bêguman sernavê me yê herî girîng bû. Her wiha hevalên me li ser mijarên din ên girîng jî agahdarî dan, em jî bi hevalê xwe yên beşdar re civiyan, îşallah ev hişmendiya hevpar ya ku li vir derketiye holê, wê ji bo pêşxistinê, ji bo bi cîhanîna polîtîkayên me bibe ronayî. Ka em ê jî şans bidin wan, civîna wan way bi dawî biye piştî du rojan, em binêrin ka ew ê encamên van civînê xwe çawa di pratikê de pêk bînin, îro duşemiye dihadê bikevin nava hereketê. Deryên serdemeke nû li ber welatê me vedibin, Serokê Meclîsa me avakirina komîsyonê rêve dibe, em armanca xwe ya sed sala Tirkiyê gav bi gav bicihîtînin, em digihêjin ber sînorê rizgarkirina ji prangayên terorê. Tabî terora dewletê serê me de. Sebra me ya nîv sed salî digihêje selametiye. Merasima roja îniyê ji vî alî ve watedar bû. Me pêvajoya radestkirina çekan li qadê bi baldarî şopan, ji xwe Serokê Meclîsa me avakirina komîsyonê birêve dibe, em hêvî dikin ku di demekê nêzik de ji wir jî nûçeyên baş em werbigirin,
حقی تو کسی تونه پیواژوی تک ببه سابوته بکه حقی تو کسی تونه حسابین بچوک بکه ام دروژین و سر درباسته بون که دوی سیاست مدار وظیفین خواه ارکن خواه ین لهمبری ملتی خواه بجیه بینن تبیجه طایب اردوغان از چند گوتنی وی دن بخونیم تشتیم بالکیشن از اخافتنا طایب اردوغان بچوک نابینم هفاننا اما من دوهجی بحث کر وقتی که بحثا خلاتین دولتی که تنه دورا بریا دستلاتاریا خواتین زمان يعني خطاين دورة دسلاتاريا خو مينا تونت حسبينه يعني ايكو نتشويا نافچين كردستان حش نافچين كردستان تالان كريه ويران كريه بتانكو توپان كتي بسدان انسان ما قتل كر سانكي نه اوه اي روبوسكي امري روبوسكي دا اوه كومكوجين باريسي يعني والحاصل مروف نكره حسابي كه 23 سال دسلاتاريا طيب اردوغان ده شرو پفچونه پرمزن چي بو gelek suçên dewleta Tirk çêbûn elbet kuştina zarokan bigire her tişt pir tişt ji ber vê Tayyip Erdogan ez dibêjim di vê derê de hinek dirûtî dike tenê xetayên dewletê ên deriya serdema xwetîne ziman ev jî têrê nake yani min bi xwe pir bawerî pêk nanî ama dîsa jî em binêrin ka çawa çê dibe em dîsa şansekî bidinê ka Tayyip Erdogan vê pêvajiyê ji bo menfaetên xwe û partiya xwe bikartîne dixwaze serdemekî din Tirkiye birêve bibe dixwaze vê bike firsen ka heqeten derdê wî ne ew e tenê dixwaze selametiya Tirkiye ka em binêrin Tayyip Erdogan dibêje eger mijar paşeroja milletê me be em bi her kesî re diaxivin em siyaseta piçûk nakin em siyaseta welêt dikin em siyaseta Tirkiye dikin siyaseta medeniyetê şaristaniyê dikin dibêje Tayyip Erdogan ev serdema nû ne tenê li ser AK Partî û Partiya Tevgera Netewperest MHP bar e her wiha li ser hemû aktorên siyasî berpirsiyariyên girîng datîne ama Tayyip Erdogan CHP nagire nava tifaqa vê pêvajiyê tenê Dem Partî MHP AK Partiye ye halbikî CHP jî daxuyanîn baş dide pozîtîf dide ha êrişên AKP li ser CHP didomin ew jî hene rast e Tayyip Erdogan dibêje em girîng dibînin ku rêveberiyên partiyan tevlî pêvajoyê bibin em wekî sê partiyan bi biryarin vê pêvajoyê heta dawiyê bi selametî birêve bibin di serdemekî de ku cîhan û herêma me ji nû ve tê avakirin em tenê bi vî rengî dikarin welatê xwe bigînin ciyê ku heq dike em tenê bi vî awayî dikarin Tirkiyeyeke mezin û bihêz ava bikin dibêje Tayyip Erdogan Şandeya İmraliyê di nava hereketê de ye vê sibê digere ev randeviyê wan û hevdîtinê wan hene ew jî gihîştiye zelaliyekî Şandeya İmraliye ya Dem Partî wê di nava heftê de cuda cuda bi Özgür Özel re serokê CHP bi Dewlet Bahçelî re serokê MHP Ahmed Davutoğlu re bicive Şandeya İmraliyê ya Partiya Gelan Dem Partiyê wê di nava vê heftê de dest bi civînê li gel partiyên siyasî bike li gorî agahiyên ku Dem Partiyê dane endamê şandê Pervîn Buldan Mîtsat Sancar Faik Özgür Erol wê di nava heftê de biçin serdana CHP MHP û Partiya Paşerojê bernameya şandê jî heye ya heyetê şanzdê tîrmehê ew ê Ahmed Davutoğlu bibînin saet 12 de ew ê dîsa aynî rojê biçin cem Dewlet Bahçelî saet 4 de piştî 2 saetan rojekî piştî wî jî ew ê biçin cem Özgür Özel hevdê tîrmehê saet 13 de saet 13 de heyet Özgür Özel dibîne niha ez cî bidim daxuyaniya kecekê hevanno ka ew çi dibêje di derbarê vê pêvajoyê de piştî danîna çekan ez gotina danîna çekan qet hez nakim îmhakirina çekan wî jî hez nakim merasima çi ama merasima îmhakirina çekan merasima niyeta baş heqeten bedewê xwezî bibûma hêsirên çavê te birijiyama ser wî agirî erê
Hevserokatiya Konseya Revebira KCK di derheqê salvegera 43 a berxwedana çardê tîrmehê de daxuyaniyekê weşandiye. Daxuyaniya KCK herçend di derbarê 43 a berxwedana mezin a Zîndana li Amedê de be jî dîsa têde hin sembolîk mesaj hene. Ez ji we re bêjim basa berxwedanê dike yani divê mirov tavîzan nede. Daxuyanî bi vî şekliyê ez bixwînim heta dawî di demekî de ku bi manîfestoya aştî û civaka demokratîk têkoşîna me derbasî nava serdemeke dîrokî ya nû bûye, em dikevin salvegera 43 ya berxwedana çardê tîrmehê ya dîrokî ku weke roja rûmetê ya neteweyî pêşwazî dikin. Em şehîdên nemir ên vê berxwedana dîrokî ya mezin Hevrê Hayrî Durmuş, Kemalpîr, Akîf Yilmaz û Alî Çiçek bi hurmet, bi hezkirin, bi minnetdariyekê mezin bibîrtînin. Bi rêzdarî bejna xwe li ber bîranîna wan a hêja ditewînin. Di şexsê wan de şehîdên şoreşê û demokrasiyê hemûyan carekê din bibîrtînin. Dilsoziya xwe ya bi şehîdan re, soza ku me dane şehîdan carekê din dubarê dikin. Têkoşîna me ya azadiyê ya apoyî ku li ser bingeha xeta berxwedanê a çardê tîrmehê pêşketinên dîrokî yên mezin afirand. Bêguman ji neho pê ve jî wê li ser bingeha ruh, rêbaz, feraseta vê xetê pêşketinên dîrokî yên nû wê biafirîne. Gelê me wê bigîne azadiyê ku hesreta xwe ya dîrokî ye. Em li ser bingehê vê berxwedanê ava bûne, mezin bûne, em ê wisa jî bidomînin dibêje KCK. Pêvajoya nû ya ku rêbera Po bi banga aştî û civaka demokratîk da dest pê kirin, xwedespêre mîrate û xebata berxwedanê ya çardê tîrmehê ku gelê me ji tenebûnê rizgar kir. Hişmendî û îradeya azadiya me ye. Ruh, biryardarî, rêbaza têkoşînê ya vê xetê ji xwe re dike esas. Ji ber vê yekê ji her demê bêtir divê em îro li ser berxwedana çardê tîrmehê bisekinin. Vê bûyera dîrokî bi kurahî fehm bikin. Rêbera Po dibêje KCK di banga xwe ya 19 Hezîrana 2025 de manîfestoya aştî û civaka demokratîk bi şêweyê bicihkirina li ser şûna manîfestoya Rêya Şoreşa Kurdistanê pê nasê kiriye. Manîfestoya me ya destpêkê ye dibêje. Di vê çarçovê de berxwedana çardê tîrmehê ya dîrokî li ser bingeya pîvana parastina hebûnê li dijî îmhayê, li dijî înkarê, berxwedana li dijî qirkirin û mêtîngeriyê pêk hat. Ku di manîfestoya Rêya Şoreşa Kurdistanê de ji aliyê rêbera Po ve hatibû destpêkirin. Hûn zanin Rêya Şoreşa Kurdistanê ev manîfestoya destpêkê ya avabûna PKK ye. Hemî PKK li ser wê avabû, bi rêveçû heta îro hat. Îja niha Rêya Şoreşa Kurdistanê cihê xwe ji manîfestoya aştî û civaka demokratîk re hîştiye. Di esasê xwe de her du jî li ser eynî berxwedanê, li ser eynî hişmendiyê yani. Di vê manê de dixwaze bibêje. Ema paragrafekî maye ez wî jî xilas kim hevalno. Ez zanim daxuyanî êwe di kêfa we zêdetir ji şîroveyan ratê. Têkoşîna me ya azadiyê li ser vê mîratê ya dîrokî îro li ber afirandina pêkanînên dîrokî yên nû ye. Têkoşîna me ya azadiyê ku li ser bingeha mîratê û xeta berxwedana çardê tîrmehê ya dîrokî bi pêş ketiye. Wê bi azadkirina gelê Kurd, bi perspektîfa netewa demokratîk, bi sosyalîzma demokratîk û komûnalîzma demokratîk hêzeke mezin tevlî têkoşîna piştevaniyê bike. Tiştekî wisa ye. Divê em ê rola xwe, mîsyona xwe ya dîrokî binin cih. Hevalno, niha ez hin nûçeyên deqeya dawî dinêrim, ez têm cem we ka we çi nivîsandiye, we çi ji min re gotiye. Ez dîsa ji we re dibêjim, ji kerema xwe re kî dibêje? Sibê bi CHP re li hev bike. Kî bi CHP re? AKP tu dibêjî wê bi CHP re li hev bike. Mesela me îtifaqa ew ye ya. İttifaqa vê pêvajoyê ye. Yani li ser hilbijartinan, li ser mantiqekî hevbeş Dem Partî û AKP li hev nekiriye. Li hev nakin jî. Ji kerema xwe re goh bidin Emîn Kutlar hen biecîbînin hem parvê bikin, mezin bikin vê kanalê em hinek giringî bidin zimanê xwe. Ya hûn dibînin zimanê Kurdî çi qas xweş e, çi qas xweş e zimanê Kurdî.
عجایب خوشه مرو مینا نوا بحر کی داش بری بکی حقیقتا از همه چند و چند دقیقه داوی بنیرم اگر جم واجهه به هون جیل کرم بنیرم یا جبر موزیکا کردی وسبیجی من توییت خدا پاره کریه جبر ستران کردی هاتنه گرتن پلیس دولت ترکی işkence کسی کریه او işkence پیکانیه کمالیه حقوق ناسن جبو آزادی او هدرا گاند کو مالبات کی جبر کل موزیکا کردی گودار کریه راستی تندوتجی پلیس دولت ترکی هاتیه و ده اندامن و مالبات هاتنه بنچاف کرن بنیرن evci cüreye ki provokasyoneye yani tam da demede tinin tişteki usatkın. Ya adamı öldürecekler alsınız abi. Abi adamı öldüreceğiniz. Sakin, sakin. Tamam ama yazık günah abi. Yapma, bilir misin? Bilir misin? Tamam. Burada abla. Ayrılın siz. Uzaklaş buradan ya. Uzaklaşın. Hayır. Her şey tam mı? Bakın burada kapatayınız yapma yeri değil. Yani vedit ev binçavkirna polisane ev destesekirna jber müzika Kurdiye polisan işkence le ferdin malbatê temamî kir. Ez hema zû peyamê we bixwenim û paşê xatir ji we bixwazim ez derkevim bi destûra we hevano ez piştî nîvrê ber bi êvarê bültenekî dîsa berfireh çê bikim şîrovê we hebin tiştê we hebin hûn jî binivîsînin ez ê jî şîrovê bikin em wisa xwedî li hev derkevin bedewê xwezî bibûma wan hêsirên çavên te bir jiyama Serbîya girî. Deb xatirê we silav rêz.